Vê êvarê gereke gurmegurma ahengekê ji vê holê hatiba. Lê koronayê çirayên wê helkirî bê mêvan hiştine. Ev salon yek ji salonên Kurdan e li Elmanyayê. Bi biryara hikûmetê ji ber Covid 19 hate girtin. Şîraz ê xwediyê wê dibêje, Bi kêmanî ji destpêka şepêla yekem ya koronayê ve û heta niha 70 aheng hatine rawestandin û bêtir ji 250,000 euro zerermend bûne. Dawet jî li cem me hebûn, sibihî hatin got çê nabê niva daweta çê bikin, dawiya heftiyê sê dawet hebûn me sekinandin û heta niha ez dibêjim wê dûvdirêjkê heta sersalê jî, heta sersalê jî 27 26 dawetê me ne ew jî sekinîn bi rastî. Tiştê me ecilan ne sala werê ji wa 46ê berî niha û ji vana. Zerar bi rastî gelek e yanî wextê yek mûsimkî daweta salê dibêje tu behsa 200 hezarî dikê, 250 hezarî dikê teban بوا karkera re, بوا dengbêja re, بوا kameraman re ew der hemû çek yanî ji salonka daweta çê salî yek vî hesabî bikî. Kombûn bi hemû awayan hate qedexekirin û ya bêtir dawet in. Hunermendek jî ji ber heman sedema koronayê niha rawestiyaye û gelek bûk û zava bê aheng guhestinê dikin. Karê me giş hatî sekinandin ji ber ku hikûmetê ev kar sekinandî bi destê hikûmetê piraniya wêna tadil muzîkcenê me hatin ê karkerê gimir alîkarî dikin li me hatî gelek dawet li pêş ketin yanî hinka tecîl kirin û pirêniyê wana jî bûkê xwe wilo anîn yanî mecbûr in hineka beriya salkê bûkê xwe xwistine mecbûr in ku bûka xwe bînin. Ev ê ge anîn jî ji xwe re klîpkî çê dikin bê ge hozanin kere daweta. Şepêla duwem ya vîrusa koronayê weke dibêjin bihêztir û tundtir hêrîşî Ewropayê kiriye û bi sedema wê bêtir ji 15,000 kesan li Elmanya rojê pê dikevin. Ji aliyê xwe ve hikûmetê gelek biryarên nû derxistine ku bi çi şêweyê nabê xelk li hev bicivin. Wisa jî salon û dawet jî namînin û bi sedan karker bê kar dimînin. Kawa Mihemed Emîn, Kurdistan 24, Bochum, Elmanya.